Şirîn Ebdurehman Dîno endama Parlemanê Iraqê ji fraksiyona Partî kiriye. Belê Şirîn Xan ev demê te baş. Dixwazîn ji vê yekê dest pê bikeyin li Iraqê çaksazî hatîne destpêkirin. Yanî çima bi wan hemî pêkhateyên cudayê yên nava Iraqê hikûmeta Iraqê dikare çaksaziyan bike bername hebe lê hikûmeta herêmê hêşta bernameyek nîne. Belê, demê we baş, demê hemî bînera baş bitin. Nisbetê Iraqê û ev puxtê çaksaziya yê hikûmeta Berêz Ebadî dest pê kirî Iraqê. Re'ya min ew e ku em mehal em miqarenê bikin yanî navbeyna Herêma Kurdistanê gel Iraqê. Wez'ê herêmê ez dibêjim ciyawaz e gel gel hikûmeta federal. Vê gelek xala em berçav wergirin. Heger em bên û behsa çaksaziyê di Berêz Ebadî bikin. Em ji xirabiyê ve yan ji başiyê ve cuda ye? Yanî ji Iraqê baştir e yan xirabtir e? Yanî çi ciyawaziyek heye? Ekîd, ekîd Herêma Kurdistanê baştir e ji Iraqê. Yanî ev heqîqeteke bêt ev fehm el def me hemiya hebitin. Hikûmeta federal ya Iraqê Çendîn sal e wê desthilatê destê hikûmeta Iraqê de ye neşiya wekû pêtivî xizmeta gelê Iraqê bigitin. Ev e heqîqeteke û diyar e bo xelkê Iraqê û bo dewrûberê Iraqê jî. Û sebebê hindê bû ku em bêjin Ebadî ev puxta çaksaziya kiriye li Iraqê ne dîv daxwaz û heza xelkê Iraqê ye. Xelkê Iraqê daxwaza Hacatê wan em bêjin pêtiviyê wan yê rojane bî belê ku Ebadî ev çaksaziyê kirîn ladana çend wezîreka, çend midîrameka, çend eger egerek heb hene girêdayî ve Ne li gor xwesteka Me vêt bes ez bêjim. Belê heker mecal hebitin. Êk jî em şên bêjin Iraqê feşelekî em zerî'ê ênadî, feşelekî heta nehya eskerî ve feşelê ênadî û delîl bo hindê diyar e bo xelkê Iraqê ku sê behrê edrê Iraqê evroke destê DAIŞ de ye. Baş e, Her wesa em şên bêjin peywendiyê Iraqê, peywendiyê Iraqê gel dewletê dewrûber, gel yê eqlîmî her bin her peywendî nemayîne Iraqê. Baş e. Û ya ji hemiyê giringtir bêt em belê. Belê, yanî ew çaksazî li gorî xwestekên xelkê Iraqê nîne yan li gorî xwestek û daxwaziyên aliyên siyasî yên Iraqê nîne. Ji ber ku di wan çaksaziyan de hejmareke wezîr û yanî kesên aliyên siyasî yên nava hikûmetê hatin derxistin, hatin dûrxistin. Ladana belê ladana çend wezîreka yan mudîrameka yan naîbeka ji layê Ebadî ve biryarekî ya ferdî ve em bêjin biryara şexsê wî bi tenê bîye ev e naxwazit bo hindê ku xelkê Iraqê razî bidin. Her çende ewî bi wan puxtê çaksaziya deviyaye xelkê Iraqê razî bikitin ji ber ew feşela me gotî we bi dest xwe ve înadîye û her wesa viyaye merce'ê şîî jî razî bikitin. Û vî aya nêzîkî çend dewletêd eqlîmî jî bitin, wekû sahê xwe diyar bikitin, şêtin hindek projêt xizmetguzarî, şêtin desthelata wî ew e şêtin xizmetê bo xelkê Iraqê bikitin. Ev e bo hindê ye ku xwe diyar bikitin di vê sahê de ku Ebadî şiya ye û cenabê we hemî dizanin Ebadî xudanê 4000 denga yê ji berî wî belkî hezaran 700 000 û 50 yan pitir û ji berî wî jî neşiyane van çaksaziya bikin. Ew ji ber hindê viya Baş. Tu nabînî Ebadî îradeyek heye ji bo ku bişêtin wan çaksaziyan biket? Vêrê diyar dibit ev e re'ya min ya şexsî ye. Ebadî ne bi tenê hukmî li Iraqê dikitin. Ebadî di bin fişarekê ve ye, bin zextekê ve ye. Neşêtin bi wî astê dîv razemendiya xelkekê, xelkê Iraqê û heta Herêma Kurdistanê jî neşiya neşiya Ebadî wan kêşêt girêdayî bi Herêma Kurdistanê ve Selman ku îradeye yan ne? Belê. Ebadî Selman ku îrade heye bo çaksaziyan yan ne? Ebadî ne bi cidî çaksaziya neşêt bikitin. Çimkî xerqekî destûrî kiriye, xerqekî yasayî kiriye, neşêtin wan xizmeta xelkê Iraqê bikit wekû pêtivî. Belê, we bi giştî deng bi projeya Ebadî da, madem xerqa qanûn û yanî xerqa qanûnê û destûrê kiriye, boçî we deng bi projeya Ebadî da hemû aliyên siyasî yên Iraqê? Hemû aliyê siyasî dabû wez'ê Iraqê zêde Zeîf bûye, zêde zêde wez'ê Iraqê neye aram e. Ji ber hindê ku ev e biryarek bî çend layenê siyasî belku hez em hemî li gel çaksaziyê ne her layenekê, her partekê, her şexsekê li Iraqê, li Herêma Kurdistanê piştevaniya çaksazî dikin belê ne ku vî rengî yê Ebadî dest bê kirî. Baş e. Li gor nêrîna we Şirîn Xan, yanî pêwîst e li Herêma Kurdistanê çi bihête kirin ji bo ku çaksazî bihête kirin? Hev awayê Ebadî projeyek hebe yanî çi bihête kirin li gor nêrîna we wek parlamentareke fraksiyona partî? Belê, li gor Herêma Kurdistanê ez dibêjim hema her destpêka Herêma Kurdistanê em ji bîr nekin yanî em em jî hindek cara em behsa wan serkeftina bikin yê Herêma Kurdistanê bi dest xwe veynayî. Ji ber hindê me her bîdayetê min got cenabê te ku mihal e em miqarene bikin Herêma Kurdistanê gel wez'ê Iraqê Herêma Kurdistanê çendîn sal e xwedana çendîn şoreş e û xebat û qurbanî û Helebçe û Enfal e û xwîna şehîd e û heta nûke jî evrûke wê wê xwînê dirêjin bo hindê de ku Herêma Kurdistanê bêt parastin. Ev e ne diyar nakit bo hindê ku Herêma Kurdistanê çaksazî nekirîne. Mucerred teşkîla hikûmeta Herêma Kurdistanê ya binke firawan ev e nîşana hindê ye ku çaksazî hatiye kirê Herêma Kurdistanê. Û heger em bêjin wek ku heta partî belê. Belê. Baş e Şirîn Xan yanî dixwazim tiştekî bêjim. Boçî Ebadî dişêt li Iraqê cêgirên serokkomar, cêgirên serokwezîr û wezîran ku hikûmeteka tewafiqiye jî hemiya la bidet. Lê li Herêma Kurdistanê yanî îrade nîne tenê tenanet bindîwarek jî bête ladan, bindîwarek jî ji kar bê dûrxistin. Îrade heye belê hikûmeta Herêma Kurdistanê ne çunku ez partî me û cenabê we ez baş zanitin hikûmeta Herêma Kurdistanê ne bes partî bi tenê tê de ye belkî 35 sedê ya partî ye û yê layenê dî jik pitir 65 an e. Bo hindê ku her ya me axiftin e û em dê bêjin gendelî heye û em dê bêjin evî şexsî gendelî kiriye, evî wezaretê gendelî kiriye, evî fermandeyî we bila me belgename hebitin û dadgah hazir e û kerem kin heker heker hat û çimkî çaksazî yanî çaksazî yanî nemana gendeliyê ye. Wextê em bêjin çaksazî yanî gendelî nemînd. Heker aye gendelî heye li vê herêma Kurdistanê Her layenek hebit, her şexsek hebitit, bizanitin her şexsek li postekê bit, li gendeliyê dikit bila kerem kit û bêtin rawaneyî perlemanî bikit, rawaneyî dadgahê bikitin. Ne bes em baxivin bêjin gendelî heye û hikûmeta herêmê hîç xizmetek pêşkêşî vê xelkê nekiriye. Bêt em evrûke miraata vî zirûfê em tê de bikin, miraatê di vî zirûfê nexweş em tê de bikin. Bêt em wî dergehî nevekin, em wî der. Bêt em wî dergehê evrûke nevekin bo xelkekî nehez, xelkekî dijminî Herêma Kurdistanê. Bêt ew êkrêziya Herêma Kurdistanê bêt parastin. Heta dîv îstîhqaqatê întîxabatî jî belê heta dîv îstîhqaqatê întîxabî jî. Xelkî yanî dixwazin hemî dergeh bêne vekirin ji ber ku di niha de di rewşeke gelek xirab de derbas dibe. Yanî bo xelkî xem nîne ji kîjan dergehî bê dayîn, kîjan alî dê pê hesit yan kîjan dewlet dê pê hesîtin. Yanî dixwazin rewşa wan ya jiyanê baş bîtin. Yanî ma mafê xelkî nîne rewşa wan baş bît? Mafê xelkê ye û ev e wacibê hikûmeta herêmê ye, erkek e ser milê hikûmeta herêmê jiyana vî xelkî xweş kir çimkî gelek qonaxê zehmet de wê derbas kirîn. Ez dibêjim dergeh ba em bo dijminî nevekin carek dî. Ba em bo xelkekê destê xwe nekin destê xelkekê di herêmê têk bidin. Ev rûke min got cenabê te çendîn sal e ev herême gihişte vê merhelê. Çendîn ser xwîna şehîd û pêşmerga û û xebatê û derbederiyê bêt em êkrêziya mala kurdî parêzin. Heker heta em bên û sehkin îstîhqaqatêt întîxabî ne dîfan îstîhqaqatêt întîxabî gelek layena heqê xwe wergirtiye, mafê xwe wergirtiye. Bo hindê eve hemî bi dest ve înana hindê ye ku mala kurdî bêt rêxistin, mala kurdî êk helwîst bitin. Ez dibêjim dergeh ne ê divekirinê carek dî bo dijmin a. Çendî sal e me tecrube heye me. Belê. Belê, cenabê te, yanî nizanim, di axiftinê te wisa xuya dibe ku çaksaziyên Ebadî bi kêm temaşe dikeyî. Di demekê de ku hejmareke zor ya pareyî ji bo budceya giştî ya Iraqê vegerandiye. Bo çî bi kêm temaşe dike? Yanî ne girê, çaksazî ne girêdaye bes bi maliyetê ve û para ve. Çaksazî ne ew e bes ez parekê kom bikim û wê çaksaziyê ladana çend naîba yan çend midîr ama ya çend wezîra, çend muwezif, çend xelkek dê kevin karî, çend dê ratibê wan tên diyarkirin. Yanî çaksazî nemana gendeliyê ye. Heker hat û li vê herêmê jî me gendelî hebitin bo me belgename hebit her êkê ji me diyar bikite. Li vî perlemanî çendîn cara wezîr înadîne, serokwezîr înadiye, xelkek înadiye. Me belgename hebit ser her wezîrekê, her midîr amekê, her şexsekê hebitin bo ez rawaneyê perlemanî bikim û dadgahê bikim. Nabit ez bes qese û axiftin bêjim bo hindê bo îlamê yan bo xelkekê. Mixabin vêrê evroke ez bêjim ev astê evroke em gehiştînê yanî em bi xwe wekû Herêma Kurdistanê evroke di wez'ekî ne ne tebîî de ne yanî heker em behsa çi nekin herba DAIŞ em behs bikin em behsa van naziha bikin Êba Şirîn Xan yanî Iraq jî heman şêwe belkî dijwartir jî wek Herêma Kurdistanê di şerê DAIŞ de ye bes meselan Ebadî yanî hejmareke zor ya berpirsên hikûmî la da zêrevanên wî firê kirine mal yanî Komeka yanî van tişta kir yanî tiştên wekû bêjin ji bo berjewendiya Iraqê li gorî ew dibêjin baş bûye. Ew hikûmet hikûmet ez bo cenabê te bêjim hikûmeta Bexda heke rast e çakzaziyê dikitin heke rast e vêtin ew li cina Lijnek hat destnîşankirin bo hindê çendî xelk tohmetbar bîn bo siqota Mûsil. Heta nûke ew xelk wê azadane wê dijîn. Êk ji wan şexsa Malikî ye heta nûke neçûye ber dadgehê. Ev e tu hisêb dikî çaksazî ye. Heker hat û çaksazî bitin willa ez nabînim ev e çaksazî. Êkî wekî Malikî û xeyrî Malikî her tesrîhekê ez bidim destxweşiyê li me bigitin. Yanî vêrê ez bêjim em teqlîda hikûmeta Bexda nekin. Belê. Belê. Mala Mijareke dî. Kurdî Mesela li ciyawaz e li gel hikûm di Bexda. piştî 2003 û çarê bi dehan berpirsên pilebilind ji yanî wezîr bigire heta digihîte yanî fermanberekî hikûmetê tenanet cêgirê serokkomar di celsa çoyî de meselen rûbirûyî dadgehê hate kirin reviya. Meselen evê carê her du cêgirên serokkomar û serokwezîr û hinek wezîr hatine ladan. Yanî Gelek ji wan rûbirûyî dadgehê hatine kirin li ser meseleya gendeliyê. Yanî tu dibêjî ji sala 1992 ve ku proseya destpêkirina pêkanîna hikûmeta Herêma Kurdistanê hate dan heta nûke hîç berpirsekê herêmê gendelî nekiriye. Evel vêrê cenabê we hîn partî tohmetbar dikin weke enema hikûmet hemî destê partî de ye. Şirîn Xan ez partî tohmetbar nakim min got hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî ew aliyên beşdarên hikûmetê ez nizanim. Belê. Belê ba ba baş weko îşê pêtivî bikin bo hindê ba destnîşan bikin ew şexsê gendelî dikin ev e bo cara duwê û siyê jî ez dibêjim min got ew şexsê gendelî kin çaksazî yanî yanî nemana gendeliyê eker hat û hikûmeta Ebadî yanî ew çend naîbê la dayîn û ew midîramê la dayîn û ew şexsêt la dayîn her postekê hebin yanî evan gendelî kirîne li vêrê pisyar e nexêr evan gendelî ne hemûyan gendelî kiriye. Ladana wan min got te bo hindê ye ku bo xwe meksebekê bînitin, diyar bikin nav xelkê Iraqê de, nav dewletê dewrûber de ya herêmê ciyawaz e li gel Bexda. Mala Kurdî ekîd me nûke gendelî heye, nûke xelkê me wê qonaxekî gelekî nexweş de evrûke wê derbas dikitin. Pêtivî hindê heye yanî pitir xizmeta vê xelkê bêt kirinê, pêtivî heye heker hat û gendelî heye divêtin çaksazî hebitin. Belê destpêka teşkîlkirina Hikûmeta Herêma Kurdistanê her wezîrek dişêtit wezareta xwe de çaksaziyê bikin. Ew desthilat hene bişêtin çaksaziyê bikitin. Belê heta nûke me nedîte wezîrek nerazî bûye ji edaa hikûmetê bi rengekî giştî. Me nedîte axiftinek gotiye be çendîn berêz dibêjin bi hindek kîtaba em dibûn serokê wezîran bû me îmza nakitin. Ew çi kîtab e tu bî dev serokê wezîran îmza nakit. Te dest helatê di hey. Tu razî tu şê çimkî her. Her postekê, her êkê ji me li cihekê bi post bêt wergirtin bo xizmeta vê xelkê ye. Ev xelke pêdivî ye em xizmeta vê xelkê bikin. Em ne bi axiftin xizmet bikin. Em meydanî bin bizanin çawa teamulê li gel xelkê xwe bikin û em xizmetê bikin. Her postekê em lê bin. Ez ne razî bim, ez ê cihê xwe hêlim bo şexsek dî bêtin bizanit çawa xizmetê bikitin. Belê hema her ez bêjim min desthilat nîne, wezareta min çi nîne, maliyet nîne. Yanî ev e çi? Ev e feşel li dev min e, feşel ne li ser hikûmeta nayê hesêbkirinê li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî. Baş e Şirîn Xan yanî di piştî ku pêngava çaksaziyê Ebadî ragihandî taybetî li bajêrê Bexda xwenîşandanên piştgiriyê bo Ebadî hatin lidarxistin. Gor nêrîna te eger li Herêma Kurdistanê jî bi heman awa yanî tiştekî wisa bête kirin Tu nabêjî cadeya kurdî jî dê piştgiriyê ji hikûmetê ketin ji bo wan çaksaziyan? Xelkê Herêma Kurdistanê yê waî ye û yê baş fêr bîye bo hindê ku zanitin eva nûke bi dest xwe ve înadiye ne bi sanahî wekû hikûmeta Iraqê bi dest xwe ve înadiye. Şexsek 4000 denga bînit bibi serokê Iraqê eve nabit li Herêma Kurdistanê xelk jê qebîl nakitin. Ev xelke zanitin xelk hemî mil bi mil gel vê van qiyadêt siyasî, van layenêt siyasî hemîya qonaxêt zehmet derbas kirîne. Hemî derbeder bîne, hemîya nexweşî û zehmet li hikûmeta ricêm dîtiye û ya Malikî dîtiye û evrokeya Ebadî jî dîtiye. Evroke Ebadî çaksaziyê kit li Bexda bo şema Herêma Kurdistanê ne cizeke ji vê Iraqê. Bo heke rast e çaksaziyekî fiilî ye, çaksaziyekî girêdayî ye bi jiyana vê xelkê ve bo xelkê vê herêmê ne cizeke ji vê Iraqê. Heta nûke çi kiriye bo vê herêma Kurdistanê? 80 sedê xelkê dengê bo destûrî dayî her ji destpêkê û heta nûke ewan ik made ji ya destûrî cêbecê nekiriye. Taybet yê girêdayî bi herêma Kurdistanê be. Çendîn kêşêt helawîstiyê navbeyna herêmê de û yê di Bexda de kîj kêşe hatiye hatiye çareserkirin. Heger heta em behsa neftê ji Evrûke nekin. Çi kiriye? Yanî em ji ber hindê dibêjin Evrûke bo Ebadî û xeyrê Ebadî ev herême xem nîne. Bo me wekû Herêma Kurdistanê bo hemî layana. Çimkî her yekê ji me ji kewkebekê nehatiye. Em yê vê kewkebê ne. Me hemîya li gelêk mianatê de heyîn. Bêt em vêyan mianata parêzin. Em ne bi sanahî me bi dest xwe ve înadiye. Bêt Evrûke hindek tenazilat hebitin. Ne tenazilatî ye jî heger ez xizmeta xelkê xwe bikim. Vêt ez ne bes bo îlamê qese bikim. Ev rûke vêt ez bêm li waqi'î de, di meydanê de ez bizanim çawa teamulê li gel vê xelkê bikim. Ev qonaxe li kêrî bî û gihiştiye kêrê ev rûke. Nabitin ez hemû her behsa Bexda bikim. Bo min ez ne serferazî ye ev rûke ez teqlîda hikûmetekî faşil bikim. Hikûmetekî dijatiya Kurda kiriye hinde sala. Bêt ez ev rûke mala Kurdî ez bo xwe min ez bo xwe bizanim çawa ez teamulê li gel xelkê xwe bikim û serkeftina bi dest xwe vebînim. Serkeftinê di mezin vê hikûmeta herêmê bi dest xwe veynayî. Wextê ez dibêjim hikûmeta herêmê ez ne behsa şexsê cenabê Barzanî bi tenê dikim. Em behsa hemî bi ewan layanê beşdarê di hikûmeta herêma Kurdistanê de. Ev serkeftine nabitir ya şexsekê ye. Bêje ji ber hindê ev e zirûrî ye. Ya giring e ev rûke ev fehme li dev me hebitin. Ev fehme ne em bes bo şari'î îlamê de bêjin. Fehmekî waqi'î bitin ne xeyalî bitin. Ez hema her bêjim filan gendel e û filan belê vêt ez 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 çareseriyê bo vê gendeliyê bînim. Ez çareseriyê bo vê wez'î bibînim. Ez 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 her layenek bim, her partî bit, êketî bit, goran bitin, her komele bit, yekgirtû bitin, her êkê xwe dibînitin xebatkerê vî welatî. Bo xizmeta welatî bi dirustî bikin. Wextê min got cenabê te em dergehî nevekin, dergehî em bo dijmina nevekin. Bo em dergehî bo dijmina nevekin, elaqeta herêmê, elaqeta herêmê ev rû ker ber Berferehtir e şiya Iraqê gel dewletê dewrûber, gel dewletê eqlîmî, heta nû ke Iraqê ne şiya elaqatê xwe gel Siûdiye xweş bike, gel Qeter xweş bike, gel her dewleteke hebite. Fraksiyona Partî li Parlemanê Iraqê li stûdyoyên me li.